Hestkartirîn qonax temaşa ve nêje dema ku sîstemê welatekî dikeve sîstemekî nû ava dibe, qonaxa veguhêze. Di çarçovê qonaxa veguhêz ev hikûmeta hatike pêkînan hikûmeteke piranî nîne, tabîrê li hemû aliyan nake. Hikûmeta Idlibê ye bo Dîmeşq hatike veguhastin. Layenê din heta Bakurê Rojhilata Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê. Helbete li deverekê şerekî dijwar e, li deverekê rengekî dî yanî rewşa Sûriyê heta niha jî rewşeke şêl û bêl e. Mêvanekê me hêja ye, birêz Bedir Mala Reşîd, Serokê Navenda Raman ya Lêkolînan ji Efrînê gel me ye. Kek Bedir, spêda te baş be. Êdî em ê li Efrînê dest pê bikin. Tu li Efrînê yî. Tu zanî jî heft sal e Efrîn di rewşeke gelekî dijwar de ye. Li piştî bûyerên dawiyê û ketina Esed, xelkê Efrînê hêdî hêdî ew ê derbider bûye çûye Şehbayê û cihên din vegerîne Efrînê. Li Efrînê ger û keş û hewa çawa ye, rewş çawa ye? Wate xêr be a temaşevanê min hêja birayê hevkar tu zani roja roxandina rejîmê ez û te bi hev re bûn. Erê. Îro jî ez roja ewilî derbasî axa Sûrî bûm ji û ji bajarê Efrînê ez bi xwe ji Qamişlo me lê min got biryar ez roja şeva ewilî ez li Sûrî razêm ez li Efrînê razêm. Ji bo xatirê xelkê min ê Efrînê, ji bo xatirê wateya Efrînê ji miletê me re û ji netewa me re ana yanî piştgiriyek bi jê re bi rastî. Silav ji we teva re. Bi rastî rewşa Efrînê wek hûn tînin ziman pirê cara yanî ew xerabiya han tê de heye hîna hundirê bajar ew sazkaziyekê saziyek yanî wilo lê nehatî kirin û sîstemekî pir serrast lê nebûye. Grûp hîna di navê bajar de hene yanî tu cilê leşkerî dibînin hundirê wê de. Lê ji alîkî bi din jî tiştên wilo xweş e û ji roja ewil ve piştî ku Heleb ket me gelekî ser yanî qenala we bû qenal menî kurdînî dibûn me bangê xelkê xwe kir ku vegerine Efrînê ji ber xeterê Belkî we dîtibe di gelek nûçeyên derketinê xelk ji evê ji aliyê Şamê hatibûn, ji aliyê Helebê hatibûn û bajarê di Hema Himisê gelek ji wana îro derdikevin. Ji ber wilo îro firsetek heye yanî carna tînim ziman jî di hundirê êşna de carna firset bi xwe çêdibin. Yanî di hundirê vê dema êşa Sûrî têr derbas bû, firsetek ji xelkê Efrînê re çêbû û ev xelkê hatibûn vê dekî dest pê kirine gelek hene bi ref bi ref derdikevin û vedigerin bajarê xwe, dixwazin ê malê wa hebe vedigerin ser malê xwe bi rastî. Belê helbete deng û basên hindê jî hene ku ew erebên li Efrînê jî binecî kirine ew jî vedigerine ser mal û halên xwe yên eslî. Berhal kayik Bedir em ê ji rewşa Sûriyê bi giştî dest pê bikin. Bi hêviya demên xweş derbas bikî. Çend sal e yekem car e tu vedigeriye Sûriyê, te li Efrînê dest pê kir hêdî ez bawer in dê berev Şamê çî. Kewata Geir Pedersen dibêje biryara 2254 ya Civata Ewlekariya Nêvdewletî an tiviyê bihête tedîlkirin yan bihête guhartin. Kewata niha û şûnda Civata Ewlekariyê biyate wê çawa teamê li gel rewşa dîfakto a Sûriyê bike? Bi rastî ev biryara dizanin yanî temaşevanê we jî belkî pirayê we dizanin do 54 ji bo xatirê guhertina rejîma Sûriyê bû yanî wextê hat danîn ev nêzî heşt sal neh sala ji bo xatirê bê bêhtir jî ji bo xatirê gê axaftin navbera opozisyona Sûriyê de û navbera Rejîma Sûrî çê bibe. Lê wextê ku rejîma Sûrî bi rengekî em bêjin bi di nav du goşeya di şoreşgerî hat xistin û rûxandin, li vê dekê xelkê Sûriyê got ew biryara han gelekî cuwa û gelekî ev desthilatdaran û got ev biryara han nema ciyê xwe dibe. Ji ber ku rejîma Sûriyê kevin ku ew biryar ji bo hatibû kirin danîn hat rûxandin. Li alîkî divê îca wek em bêjin civaka navdewletî ev biryar anî ziman di wê meh û nîva ewil de ji bo xatirê ku pêkhateyên Sûrî tev di hundirê wek dibêjin desthilatdarê be. Lê xuya ye yanî hikûmeta Şamê nînû biryarek dabû ku ew ji wan re digot yanî digot ev biryar em nikarin vegerêne ge em vegerêne de helwişandinek di hundirê rejîma Şamê nînû çêbibe. Ji ber vê xelkê em bêjin pêkhateyê siyasî De jê ber pêkhateyê civakî yanî pêkhateyê siyasî li ser kursiya li ser kursiya şer bikin bê ka her yek behra wî çi be. Tiştê gi wek tu em hevdûtinê siyasî nî gi ê wezîrê derve nî Sûrî nû û ê hikûmetê yanî serokê vê vê em bêjin dema demkî nî gi heyê Ehmedê Şer'e kirin bi delegeyê gi ji derve dihatin wefdê gi ji derve dihatin ê ê biyanî. Ji war teqez dikirin ge her kesî têxin vê proseya proseya han de prosesa han de lê ge ser vê biryarê bimînin ê nikaribin gavna pêş bidin avêtin. Ji Belê kak Bedir, helbete piştevaniyeke herêmî nêvdewletî ji bo rewşa niha ya Sûriyê heye. Do jî li Riyadê paytexta Siûdiyê civîneke welatên Erebî û Emerîka û welatên Ewropî sebaretî Sûriyê hebûye. Wezîrê Dervê Hikûmeta Veguhêz ya Sûriyê jî tê de berhev bûye. Kewata di vî çarçovî de tu dibînî gelo xala esasî rakirina hemû dorpêçên li ser Sûriyê ye? Rewşa wê hinekî baştir be? Yanî ez bê ew xala serekî ana me li gor dibînim hikûmeta Şamê bi dest xist. Xala serekî gê biryarek yan axaftinek ji wek yekî wek Pederson were gê bêje ev biryara 2254 dê bê guhertin. Û ev civîna erebînî gi çê bû civîna welat yanî û Tirkî û hinek welatê dijî di nav wa de bûn welatên biyanî ê gi dest dest didin Sûrî alîkariyek dabûn Sûrî ev birî ev rûniştin bi sereke divê ji bo xatirê gi bêjin wek em divê vê hikûmeta nû nas dikin yanî rengekî ne mubaşir rengekî ne wilo dîrekt jê re bêjin bê em vê hikûmetê didin naskirin ji bo xatirê wilo Pederson Karîbû vê axaftina han bike. Li ser pişta xwe Pederson divê civaka civîna han xurt kir. Ev yek a sereke. A di do mesela a baceyê li ser Sûriyê. Yanî evana em wek em dizanin piraniya wa li ser rejîma Sûriyê a berê a Esed hatibûn danîn. Lê ana wextê xelk dawa rabûniya wa dikin divê ew rejîma han hat rûxandin. Li vir xwediyê dewletê yanî em bêjin zulhêz Emerîka be û Civaka ewlekariya dinyayê bê yanî Meclis el Emn bê anîn yanî hinka ji wat anîn ziman em dixwazin bibînin bê hikûmeta nû yê gavê wê çawa bin ji aliyê PKT'ê dê ji aliyê mesela şerê tundrobûniyê dê ji aliyê mesela rêveberiya nû nî giçê bibe em ê hêdî hêdî karibin wana rakin. Lê tu dizanî tehefuzeke welatan heye bi taybetî welatên Rojava ku welatên Rojava li ser civata ewlekariyê jî heymena wan heye. Bi taybetî jî ser hikûmeta niha ya demkiya li Sûriyeyê ku ev hikûmeta gel û çawa tabîrê li hemû xwestên gelên Sûrî bike. Heger em behsê Bakurê Rojhilata Sûriyeyê bikin, Geir Pedersen dibêje, li wê rê şerekê dijwar heye. Ji aliyê Tirkiye grûpên çekdarên girêdayê wê û digel Hesedê, taybetî li Tişrîn û êdî li derdorên Kobanê û Qereqozaq. Kewata tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Civaka nêvdewletî dê hel û hewl bide vê rewşê aram bike an dê şûyê alî tundtir be careke din? Bi rastî ew civak jî vî tiştî gelkî ditirsin. Civaka dewletî em jî jê ditirsin. Ji ber ewlekariya Gilsûrî de yanî hikûmeta desthilatdara Gilsûrî de ana di Şamê diçe wî yanî hem wek te em bêjin çavekî cuda ji civaka dewletî li ser e û ya ji civaka meclisa a em li ser heye. A di dua mesela wê nî hêza wê na zeîf e yanî çi rengê wê bi lê hêza wî zeîf e nikare kontrola Sûrî tevî bike. Lê di vir de mesela a ge yanî Bakur û Bakur û Rojhilata Sûrî nî heye. Bêhtir ev aya heya ana bi artêşa azad yan bi artêşa a niştîmanî bibûre artêşa niştîmanî nî gel wê dekê heye û ev jî em zanin wek wê dest bi girêdanek wî nî bi ser mesela Tirkiyê ve heye piştgiriyek wê ji wir ve heye û û ev mesela ge derketina hinek ev kadroyê PKK ji wir in û bê ka çawa rewşekî Wek tevahiya Sûrî li wir çêbibin. Lê heya ana hikûmeta Şamê û desthilatdara Şamê ti nerînên neerênî li ser rojhilata Sûrî yanî dibêje em em jî hazir in ji bo em guftûgoya Belê kewata Kak Bedir, li gor em texmîn dikin û li gor berpirsên bilindên welatan lêdwanan didin şirovekarên siyasî, hestiyartirîn rewş, hestiyartirîn keys di çarçovê Sûriya nû de rewşa Kurdan, Bakurê Rojhilata Sûriyê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê ye. Kewata gelo madem ev pirse pirseke hestiyar e, Kurd çawa teamulê digel vê pirsê bikin û pêwîst e bikin? Mijara yekê rêziya Kurdan, mijara nexşa rêyeke wan. Bi rastî ev jî tiştekî mijarekî ge ez wek kesayetî pê pir êşiyam jî ji ber ge gelek salê dawî de me bang xelkê xwe dikir, kurdê xwe, siyasetmedarê xwe dikir gi pişta gi pişta ciwana û lêkolînera û em bêjin ê xwediyê Berpirs yanî pisporê ê em bêjin ê taybetî tişta bikin, ê tiqenî bikin, ê teknîkî bikin. Ji ber xatirê di va deh salê dawî de civaka erebî xwe gelekî di va tiştê han de pêş xist di hundirê Sûrî de. Lê em wek kurda em bi dû wek dibêjin em bi sloganin mezin yanî wilo çekî qalind ketin. Mesela federaliyê bû, mesela heqê kurda bû. Lê ew hurguliyê hûrî gê di hundirê yasa Sûrî de bin em piçekî li paş man. Ji ber wilo îro ji Kurda tê xwestin wek min carekî din jî di ser platformekî din de anîbû ziman, tecrûbekî pir mezin li Herêma Kurdistanê heye. Yanî pê tecrûba wan ê di mesela yasa wa de, tecrûba wan ê di mesela pê mesela artêşa wê de kê hêza pêşmerge û mesela û mesela a pêkhateyê ê li Herêma Kurdistanê hene ji çawa di hundirê Parlamentoya Kurdistanê de hatine Nûnerê wa tê de nû hatin temsîlkirin. Îro Kurd karin ji vê navê sûdekî pir mezin bigirin, ji wer firsetê ku lo ji wan heyî. Ji bo xatirê vê navê ev wek ana şert in henin li ser tawla yekbûniya em bêjin nerîna Kurd, ne yekbûniya Kurd a. Cudayîtiyek ji her du gotina heyî. Lê yekbûniya nerîna Kurd a li Rojava em bê çê bibe, şertek di duwê Meclisa Kurdî û civaka dewletî yê jî hêdî hêdî çê dibe. Ge ev mesela kadroyê ê pkk nî di vê dekê derkevin û çareserkirina wa bê çareseriya wa bê danîn. Ge ev tiştê han bibe ez dibînim ge gelek astengê pir mezin ge Kurd bi herin ê bi sê sê çar wek dibêje gotinê sereke be. Kurd dawa çi dikin li Şamê herin bi wê navê nerîna xwe çawa dibînin di hundirê hikûmeta Şamê û ew çi karin bikin ji hikûmeta Şamê rê ev hersî wek dibêjin gotinê serekeyê li cem wa zelal bibin û ê karibin bi dengekî û piştgiriya civaka xwe nî Kurdî bi tevahî Çi al hundirê Rojava be û Kurdistana Sûrî be, çi al hundirê Şam û Heleb û a diasporayê be. Ji ber wilo îro ev mesela a kadroyê hebûna wan a bê û bi rastî ev aya jî xwestekek ji Herêma Kurdistanê heye got ku birayê me yê gewre bi tecrûba xwe nî li vir de bi rola xwe berê dibû em dixwazin û me gelek caran jî got em dixwazin Ev rojê han rojên dîrokî ji bo Kurdê Sûrî rolekî aktîvî em dixwazin bêhtir gavin bi lez pê pê re bin garantorekî me yî ge em karibin va rojê vê dema çend mehê li pêşiya xwe bi selametî xelas bikin û em miletê xwe heqê wî têxin bin garantiyê de yanî. Belê. Gelek spas birêz Bedir Mela Reşîd, Serokê Navenda Raman ya Lêkolînan ji Efrînê digel me.